Avan grûpên çekdar yên ku ji encama kontrolkirina Efrînê çûne di nava evî bajarî da ne bi tinê jêrxaneya bajar wêran kiriye. Ne bi tinê ewlekarî nehiştiye û ne bi tinê jî ev kesên ku kar dikin bêkar hiştine, cûtkar jî bi bêyî berhem hiştine. Lê ji ber hatina avan çekdarên opozisyona Sûriyeyên ku Tirkiye piştavaniya wat kir li 18 sala 2018 êdî xelkê reviyayê jê navçeyên xwe ji ber gef û zolma ku ew dikin. Hejmareka zêdeya xelkê ku her ji 18 ve her ji roja kontrolkirina Efrînê ji aliyê evan grûpan ve hevhejmarên zêde xelk ji Efrînê derketiye, gundên xwe û navçeyên xwe çûl kirine. Evên ku vegeriyan jî bi tiliyên destan têne hejmartin. Evên ku kujber bûyne li cihekî têne bicihkirin dibêjne devera şehbayê. Devera şehbayê jî devereke ku take herêma nizîkî Efrînê ye ku ji aliya ewlekariyê ve dibin destpêkînên parastina gel YPG da ye. Li evan kempên şehbayê ku hatîne terxankirin, 5 kempene ji bo wergirtina vî xelkê ku ji ber evan grûpên çekdar kûc bûye. Yek ji wan kempan, kempa Bajarokê Dercemalê ye, kempa Berxudan e, kempa Serdemê ye, li gel kempa Vegerê û kempa Kevin. Ev 5 kempene yên ku van hejmarên zêdeyên kûcberan li xwe digirin ku li 18 li sala 2018 kûcber bûyne. Hejmara wan kesên ku kûcber bûyne ji bajarê Efrînê derketine 170,000 kûcberin wekî me gotî her ji 18 ve destpêkirîne ji bajar derketîne û piştra jî bêguman grûp hebûyne, karwanên kûcberiyê hebûyne li wan navçeyan. Ev kesên ku evan kempan birêve bin xwedan dikin her rêveberiya xwe ser li gor îmkaniyatên xwe yên kem ku ew xwe jî pêdiviyarê kariyê ne. Lê di heman demê de hinek rekxerawên biçûk biçûk hene. Em dikarîn bêjin rekxerawên navdewletiyên mezin, aliyên peywendîdayiyên mezin nehatîne serxet ji bo evan kûcberan. Kesên ku alîkariyê dikin piranî diyarin ku yek ji wan e 6 şaxên heyva Sûra Kurdî ne ku di aliyên perwerde û tenduristî û xwarinû û ji aliyê derûnî jî ve ew alîkariya evan kûcberan dikin. Evan kûcberan bêguman evên ku li evan kempan dibînin bi hejmarên zêde nexweş hene, birîndar hene, pêdiviyê bi gelek alîkariyan hene. Lê astengiyên wan yên herî diyar ku di evan waran da di van sektoran da pêdivî alîkariyê ne. Mesele heye mesela nexweşî tenduristî pêdivî alîkariyê ne. Bêaviye xwarina wan gelekî kêm e dermanînin da ku çareseriya nexweşên xwe bikin dîsan hincaran jî li derdora evan kempan tubbaran çêt be. Ew jî tubbarana tubxaneyên artêşa Tirkiye û grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê ne ku metirsiyên ewlekariyê jî li ser evan grûpan hene tevî ku ji aliyê YPG ve têne parastin lê metirsiya ewlekariyê jî li ser van 5 kempan hene. Sedemên nexweşiyên ku di nava kempan da belav dibin bêguman ji bilî ku hejmareka birîndaran heye, hejmareka nexweşan heye, zarok hene, pîrokal hene lê di heman demê da sedemên din hene ku evên sax jî, evên tendurist jî nesax dibin. Yek ji wan ew e ku kêmiya avê li evan kempan ev prizgirêkeka geleka mezin e, meseleyên keş û hewa jî yek ji wan e bandore dikin yan jî mesela coğrafiye yani ev biyaban yan jî ev cihên toziyên dewroberên wan e bandore dikin. Qerebaliyeka zêde di nava kempan de heye bêguman ev jî wiha dike ku ev ji zexteka zêde li ser meseleyên tenduristî bike. Bilindbûna pileyên germê jî êdî em nêzîkî çileyê havînê dibin, nêzîkî 5 dereceyan bûye lê ewan navçeyên ku li devera şehbayê ne û ev kempelê ne pileyên germê gelek bilind bûyne. Ev nebûna avê û qerebalî û toz û bilindbûna pileyên germê hemû dibine sedem ku mêşûmûr jî bêguman zêde bibin. Ev mêşûmûre jî ji sedemên serekê ku nexweşiya ve diguhêzin ji kesekî bû kesekê tendurist jî nexweş dikin. Ev jî li gor alîkarî û pêdiviyên ku hinek aliyên biçûk biçûk yani ji aliyê derfetan ve biçûk mebesta me pêşkêşî evan kûcberan dikin kêmin lê ev nexweşên ku çareseriyê werdigirin piraniya wan a nexweşxaneya Avrîn werdigirin li gel hinek bingehên gerok hene ku çareseriya van nexweşa dikin lê ev nabe bi tenê ku ew dergehe ku vê xelkê rizgar dike ji evan astengiyan ji ber ku berdewam jî reveberiya xwe ser ku weke me gotî ji aliya ewlekariyê ve ser YPG ve ew ji aliyê revebirnê ve reveberiya xwe ser gor îmkaniyên xwe yên kem evan kûcberan bi xwedan dike ew bi xwe jî daxwaza alîkariyê dikin li ser evan meseleyan. Ev bi kurtî bû li ser rewşa evan kûcberên ku ji Efrînê derketine ji ber nemana ewlekariyê li bajar.